Wezîrê Berevaniya Tirkiyê serdana gora Şah Silêman kir ku li gundê Aşmê yê girêdayî bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ye Hulusi Akar do heştê mehê li gel hejmarek fermandarên artêşa welatê xwe çû parêzgeha Dîlokê. Ez ê niha ji we re behsa Silêman Şah bikim. Elef ka Silêman Şah kî ye? Berê gora wî yanî gora Silêman Şah li ser çemê Furat li Qereqozax hatibû avakirin lê ji ber xetera êrişên DAIŞ'ê û tirsa ku çekdarên DAIŞ'ê gorê xerab bikin yan jî dest deynin ser gorê hikûmeta Tirkiyê biryar da ku termê Silêman Şah û du serbazan ez ê niha behs bikim kî ne çi ne ji wan deran rake bibe li cihekî din veşêre bire ku derê bire gundê Aşmê di vê grafîkê de jî hûn gundê Aşmê dibînin ev dere Ferehî ez ê behsa wê meselê bikim. Şah Silêman di encama peymanekê de ku di sala 1921 de di navbera Tirkiye û Fransa de hatibû îmzekirin, li wê derê yanî li Qereqozax hatibû danîn termê wan. Ew jî beşeke ji peymana Lozanê yanî bicîkirina termê Silêman Şah li Qereqozaxa Kobanê beşeke ji peymana Lozanê. Ew cihê ku gora Silêman Şah li wir bû weke perçeyekî axa Tirkiyê hatibû qebûlkirin lê di nava axa Kobanê de bû yanî qet pêwendiya wê axê bi sînorê Tirkiyê re tune bû dûrî sînorê Tirkiye. Bi awayekî demkî Tirkiyê termê Silêman Şah bire cem xwe lê li gundê Aşmê dest bi amadekirina cihekî kir li wir tirb kolandin û Silêman Şah li wê derê yan jî Sultanê Silêmanî Sultanê Osmanî Silêman Şah li wê derê veşart. Gundê Aşmê û di grafîkê de dibînin gundekî Kobanê ye. Tenê 100 metreyan ji sînor dûr e. Hesab bikin hema hema bêjin li ser sînor e. Li vê derê sînor, sînorê Tirkiyê gund li vir e. Ev dere yanî nêzîkî 100 metreyan ji gundê yanî ji sînor dûr e. Erdê ku gor lê hatiye kolandin, milkê gundiyekî Aşmê ye, gundiyekî Kobanê ye, navê wî jî Bozan Osman e. Bozan Osman dema ku tirb li wê derê hate kolandin, wê demê digot, ew ji nişkê ve vegeriyaye gundê xwe dîtiye ku hinek Tirkî yanî bildozerên Tirkî, bagerên Tirkî erdê wî dikolin, aleke Tirkî jî li wê derê hatiye bilindkirin û êdî ew gor li wê derê hatine bicîkirin. Ew zeviyê ku gor lê hatiye çêkirin jî 100 donim e, yanî ferehiya wî mezinbûna wî zevî 100 donim e. Gundê Aşmê nêzîkî 25 kîlometran ji Kobanê dûr e, li ser çemê Furatê ye. Çemê Furatê jî di navbera Kobanê û Cerablusê re derbasî nava axa Rojavayê Kurdistanê û Sûrê dibe. Nêzîkî bajarê Cerablusê ye. Cerablus li vê derê ye, gundê Aşmê li vir e, yanî gelekî nêzîkî hev in. Cerablus niha di bin destê çekdaran û Tirkiyê de ye. Ev der Cerablus e. Tirkiye îdia dike. Aha, Sultan Silêman çi ye? Silêman Şah kî ye? Tirkiye îdia dike ku di sala 1227 de di wê di wê li wê derê yani termê wan li wê gorê hatine veşartin. Ev kî bûye? Yek ji avakarên İmparatoriya Osmanî bûye. Di heman demê de bavê Osman Gazî bûye û bapîrê Ertuğrul Gazî bûye. Yani sultanên Osmanî bûne. Termê Silêman Şah û du eskerên Osmanî di wê gorê de hatine veşartin. Silêman Şah û her du esker dema ku xwestine ava çemê Furat derbas bikin, ketine çem û tê de xeniqîne, fetisîne. Piştre êdî li wê derê hate avakirin û di di encama peymana Lozanê de jî êdî ew weke beşekî ji axa Tirkiyê hate hesibandin û heta niha Tirkiye jî wê derê axa xwe dibîne.